danûstendinan bi hevdûre bikin. Li Diyarbekirê rojên wêjeya Berawerdiya Amedê îsal bi şiyara heqîqet di zimanê xeyalê de dest pê kir. Di destpêka çalakiyê de barhat kişandin ku li Bakur belavbûna heza ziman û berhemên wêjeya Kurdî girîng e û vê çalakiyê jî mebest ew e ku wêjeya Kurdî bi berawirtkirinê geştir bibe. Van çalakiyana de tiştê esasî ew e ku em dikarin kelepor, çand û wêjeya Kurdî û ya cîhanê bidin ber hevdû. المهم em karibin danûstendinekê nabera ziman û çanda xwe û a cîhanê de deyne ji ber wê me gotî berawirtkirin. Yani de esasa xwe de di navenda van çalakiyanê me de wêjeya Kurdî, kelepora Kurdiyê lê em hewl didin ku ya xwe û ya cîhanê bidin berhev em hem azmûna xwe hem jî azmûna milletên cîran fam bikin û ji wê karibin edebiyateke geştir ya Kurdî ava bikin. Çawa bi baweriyê qîr dikit strana û dibêjin erê zalim û xwînmêj dizanin Nivîskarên beşdar jî li darxistina çalakiyên bi vî rengî girîng nirxandin û balê kişandin ku wêjeya zimanekî çi qas pêş bikeve ew civak jî dikare xwe baştir nas bike û bide nasîn. Ev wekît ku nivîserên Kurd wek hêzeka rewşenbîrî bên pêşaf pitir û bişên pitir xizmeta ziman û edebiyata xwe bikin. Taybet ku Amed wek bajêrekê Kurda yê mezin pêtêviye zimanê Kurdî pitir guhdariya wî bike, pitir werarê bike. Mixabin yani xelkê ve ji zimanê xwe dûr ketiye. Vê helkeftê jî em dixwazin ku pitir nivîskar, rewşenbîr, hunermend rolê xwe bibînin ku zarokên me Kurda careka dîtir eşqa zimanê Kurdî li ber wan şirîn bikin. Na. Debira pênûsa min bibêje ka di nava gulên xwîn sed sal e. Di çalakiyên roja wêjeya Berawerdî de her sal ketkar û nivîskarekî çand û wêjeya Kurdî wek mêvanê rûmetê yê çalakiyê tê destnîşan kirin û çalakiya îsal ya ku dê navbera 21 û 30 Cotmehê de berdewam bike de jî nivîskar û lêkolînerê Kurd İhsan Colemêrgî wek mêvanê rûmetê hatiye diyar kirin. Li Amedê wêjegah Amed çaremîn car çalakiya berawirtkirina wêjeyê li dar dixe. Bi beşdariya bi dehan nivîskarên Kurd û nivîskarên zimanên din li Amedê dê 10 roj wêje bê berawirtkirin. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.